çem hêmana herî girîng a çerxa avê ye. Çavkaniya esasî ya çeman barîn in. Bi barîna berf ango baranê ra av ji asîmanan dadkeve rû erdê û di şiklê herikîna avên bin erdê da çeman xweyî dikin. Meriv dikare bêje çavkaniyên xwezayî yên sîpanan ku dihelin ji weke helandina cemedê pênase bike. Ji ciyên ku ava çeman jê der tê ra jêderk têne gotin. Ji ciyên ku av diherike deryayan dev tê gotin. Çemên biçûk ên weke ça, rûbarok û deryayan ku diherikin çemên mezin ta şax têne gotin. Ji bernameya Jînge, silav û rêz temaşevanên hêja. Jîngeha me ya îro Artvîn e. Em hatin çemê xer ango bi navê Orjîn, çemê Kilaskur. Deka kerem kin em hevû dûra îro bikevin nav daristan û hawirdora çemê Kilaskurê. Bernameya Jînge dest pê dike. Belê temaşevanên hêja, ger û geşta me ya li derdora çemê Kilaskurê didome. Niha jî em nav daristanê ne. Daristanekî bi heybet, îhtişamiya vê daristanê gelek hêjayî dîtinê ye. Niha ez li bin darekî çamê me wek dara Hevirsê û ji xwe hawirdor jî bi darên Hevirsan tev honandî pêşandiye. Temaşevanên hêja vê derê bi rastî jî bu iştekî xwezahî ye. Li vir ji ber ku çiya hinkî qerxeze vê derê bi rastî pir yani berpala wî wisa tîkariye bi qasî nêzîkî kilometrekî bilindahiya vî çiyayî heye. Ev ranê darên Hevirsanın yên Şaman bi rastî jî dema gotinekê dibêje divê zewala darê ji evê wê nebe ji xurmê wê ranê wê. Ev jî ranê wê nin ran berdaye. Wisan evana jî ji ber ku bi herikîna laseran û her wiha em bêjin hêlanên rabûne ji qerxezê jork berbijêr ve gava hatine ketine çem ev hemû evê bûne wek hatiye rewşekî evê şikandî lê divê meriv gava têkildarê xwezayê bibe rastî pêdiviya meriv bi tiştên şewatê jî heye ji bo arvêxistinê di wî alî da divê em van evên tiştên wisa yên ku ji xwe xwezayî xwe bi xwe hişk bûne em wan bikarbînin pêdiviya xwe bînicî ne em ne çi das negirin lê nexe. Xwe ez dixwazim hinkî vê jî bêjim temaşevanên hêja hetanî çend salan berê li van derana bi rastî jî das qedûm bi virekî li van darmarê vê derê neket bû. Kêliyê pêş de em hinkî behsa ew texrîbatên li ser xwezayê vê derê ji were bikin û kêlî em ê bernameya xwe ji were yek pêşkêş bikin hêvîdarin dê bername li gor dilê we be. Niha em li nav daristana çemê Kilaskurun hem çiya da hel dikişi jor di nava daristanê da. Wisa çar aliyê me darên Qizilî, darên Çam, darên Akasyayê gelek hene. Li vir jî hin qijeyî ne bi rastî jî ciyê xemgîniyê ye. Çawa jiyana însan
کلیته بداوید به جبو خوازای جی جبو هر زندی هر گانی جی داویبونا دما داویبونی هیه ev darın çaman yen heversin belki 100 salan çi serbori da derbas bune leve dere ji azman çi avu berfu lê nuqutiyaye û niha jî dawî em dikare bêje li jiyana xwaniye lê xweza tiştekî wisa ye temaşevanên hêja piştî bi dawîbûna li jiyana xwezayê jî em dîsa ji xwezayê fêde dibînin lewra jî divê em pir baş vî tiştî di serê xwe de ew ê bikin ji bo wî em li xwezayê xwedî derkevin belê برنامه جنگه دادم. بله تماشاوان هیجا نهاجی مهینکی بنا خدا ام لجور چم کلاس کورینه از اولیت خوازم ببجم تماشاوان هیجا ناو کلاس کور دواته یا چم قردایه به ترکی کاراسویجی مرد کاره بیجه وک لگورا کردی چم قر جخوا دکلیم پیش نامه دا کبنه جیر آوه لور هن کورین ناو آوه هنن او چما ناو قربونی جید دگره از بس اویجی بکم کلاس کور ناو کی بگرجیه ev derşxwe wek jîngeha Gürciyan û her wiha a Kurdan, a Lazan, a Çerkezan, a Tirkan ciyekî bi rastî jî ciyêreng e, pirrengî ye. Dikeliye pêş de ez ê hinkî behsa wan taybetmendiyên vê herêmê jî bikim. Êca em ê xasek şûn da derkevine jêrê avê ev ava ku niha dengê wê em dibihîzin ji lûtkeya Çiyayê Karçalê, ji zozanên Karçalê ew şirav û şelale û her wiha çirav û sulavên Çiyayê Karçalê yên hemû ev bermahiya wan çirên picûk û mezin û her wiha divê dibin yek li ser vê ava çemê qer her wiha ango çemê Kilaskurê û divir da diherike li herêma bajarê Artvînê Borçayê wekî navenda Artvînê û her wiha li aliyê Şavşadê ku navê wî bi Kurdî Şevşad e bi demêra guherê Şavşad li vê herêmê belav dibe ev av diçe diherke dikeve ser ava Çoruhê temaşevan hêja Çoruh jî çemekî avekî binavdar e li vê herêmê taybet ew jî çemê Çoruhê jî diherike di bajarên wekî Erzinganê û her wiha dikeve ser ava dîsa Lûrî çemê Reş heye û dûr da ser Munzûrê û Perî û her wiha Murad û Firadê da dikeve Basrayê belê temaşevanên hêja xwezaya me wisan tiştekî hêja ye yek bi yek meriv çi qasa bêje ev xwesa dikare lê zêde bika bernameya jînge di çavê çarçovê de didome. Ev li va gihayekî balkêş heye bi rastî jî ev dişibe ser pişta masî ez bi rastî jî navê nizanim ez dixwazim hinkî san bi we temaşevanê nîşandim ev jî dibe wek pirsekî ji bo we li daristana derdora çemê Kilaskurê ye ev giha jî temaşevanên hêja wekî qasek berê em hin nav daristanê geriyan nav wê zor û zehmetiyê de me hin hîsiyatiya ew ajalên nava xwezayê nava daristanê nexwest em jî wî bijîn em wê teneffüs bikin wê hawayê niha ez da ketim ber çem ev çemê wek çemê qer ango bi navê wî orjîn çemê Kilaskurê ji xwe wekî min got ev navê xwe qerbûna wî kevirên nava
ve avê hemû kevirên reşin, hemû kevirê reşî yani meru rengekî di têda zehmet bidîne lewra jî ev nav lê hatiye dayîn ji xwe navên bi Tirkî jî lê danîne dîsa di heman çarşovê de ye. Ev ava ku ji çiyayê Karçalê ji bin çiyayê Karçalê di herike tê divirde dere. Êca temaşevanê ji av û xwezaya em bêjin wek daristanî ango stratejîk an bi zinarî hemû bi hev dû ve têkildar e. Lewra jî ev av ya ku ji vî zozanên çiyayê Karçalê ber bi vê derê ve herike wek jîngeha gelek zindiyan e wek însan her wiha ajalên kovî her wiha firinde û her wiha mêş û mûr û hemû cûreyên zindiyan ji vê avê fêde dibînin bi vê avê disekinin li hawirdora vê avê wek jîngeh şwera dipejirînin şwe jîngehên ewilî li ber avan bûne ji bo mirovahiyê jî ji bo însanan jî ev tişt bi vê rengî ye ji bo zindiyên dinyayê rûerdê hemû zindiyan av jiyan tê hesibandin û di wê çarçovê de divê em li ciyên av ciyên ku paqijî hebe em xwedî derbikevin û em dest nehêlin destên qirêj dirê jî ev paqijiyan bibin. Niha keliyekî pêş de em ê hinkî behsa van qirêjiyên li vê derê jî bikin. Wekî me ji we temaşevanan re hinkî behsa xweşînekê nav xwezayê kir niha jî sed heyf û mixabin em ê hinkî behsa texrîbatê zî bikin mînaka herî berbiçav li pişt min xuya dike ka em binêrin temaşevanên hêja însan û xweza çi qasa bereva jî hevdûne niha di destê min de hin kevirên rêwîtiyekî dû dirêj di nav vê ava paqij da di nav vê xwezaya bi heybet da kirine hene sed heyf û mixabin însan li hember pêkateyên xwezayî xweşînek û îstîşamiyên xwezayî çêkerên wisan ristî bi vê rengî betonî her wiha avahî pêşî lêgirtina li benda xwezayê bi rastî jî ciyê xemgîniyê ye yanî meriv hember vê pêkateya çêkeriya mirovahiyê meriv matmayî dimîne em ê qasek şûnda jî derbasê ew pêşiya hesa ku li vê derê hatiye çêkirin bibin hûn ê ka bibînin ev herikbariya xwezayê ev xweşbûniya xwezayê ev bedewiya xwezayê çawa hatiye tahrîbkirî û çi encam jê hatiye derxistin li ser jiyana ev zindî û heywanetên nava vê xwezayê çi qasa ji vî tiştî dixwazin dûr bixin û çawa li pêşiya van zindiyan bend hatiye lêxistin em ê hev dûra şahidiya vê bikin. Bernameyê jîngeh didome. Temaşevanên hêja kelî bi kelî me bi mijwara behsa hîn xweşînekê nav xwezayê kir newsa niha jî ev bermahiyên însanin li hemberî xwezayê nêzîkatiya mirovahiyê min nêzîkatiya însanin e eviyan dikare çawa pênase bikin bi rastî însan dema temenekî dike emrekî dike hetanî em bêjin wek navên heftê heştê emir bike sal û rehmet bike yan jî bimire
لê xweza jî ji ber xwe ve. Yani temendirêj bibe û nava xwezayê de li gor ewa xwezayê, li gor dengeya xwezayê hişk bibe yan biqije, ew tiştekî dine. Lê dema ku însan bi destê însan ev dar bê birîn, ev texrîbat bê çêkirin, dişibe kuştina însanekî. An jî kuştina hişmendiyekî. Bi rastî jî ciyê xemgîniyê ye. Dema meriv van tiştên wisa di nav xwezayê de dibîne û ev em bêje zextên li ser xwezayê, zextên li ser xwezayê meriv dibîne, bi rastî jî meriv xemgîn dibe. Sed heyf û mixabin, civak jî divê divî alî da hinkî hişyar be. Dengê xwe derxîne. Dengê xwe derxîne. Ev jî, ev pêkateyên însanan ku vê texrîbatê li vir çêkirine ji bo çi ye? Ji bo berjewendiyê xwe ye. Ji bo berjewendiyê xwe di ser xwezayê da bi dest dixe berjewendiyan û qezanca xwe dikin. Ev der kirinin wek kadekî wek avahî li vir çêkin û ji bo hesa ku li vir derê çê biyel pêşî li hişmendiya xwezayê hatiye girtin, pêşî li avê hatiye bend çêkirinin li pêşî avê girtine, ji ber wî jî li vir zî bi qasî em kare bêjin gelek gelek kadekî mezin li vir bi sedan bi hezaran dar li vir hebûn. Evan daran hemû niha wisan kêş kirine, avêtine ser ev, bi rastî jî bi wek dozer û wek makîneyên xebatê van derana hemû texrîbat kirine, bi rastî jî meriv xemgîn ve temaşevanên hêja. Lazim e em li hemberê van pêkateyên bi vî rengî dengê xwe derxin. Em dengê xwe dernexin, dê weka xwezaya me texrîbatê li ser xwezayê bê çêkirin, dê li ser laşê însanetiyê jî bê çêkirin. Temaşevanên hêja, niha ez li ciyê ku pêşî li avê hatiye girtin, ez li wê derê me. Li vê derê wes avahiyekî bêtonî bi wek li gor ewa hesê hatiye çêkirin, hes li vir pêşî bend hatiye girtin, li avê hatiye girtin. Wisa darekî jî di navê da xuya dike wek darek sêwî maye. Çünkü ev der hemû dar û ber bûn berî wextan. Heta 4 sal berê jî van derana emî daristan bûn. Ev daristana vê derê ji bo çêkirina hesê pêşî lêgirtina avê, ji bo berjewendiyê xwe niha kete vê rewşê. Kam wisa çavderiyekî bike, hema ew bêtonî û şiklê wê darî û xwezaya rûkalên hember meriv wek dîtbarî jî li ber çav dibîne. Tiştên erênî û tiştên neynî wek reş û spî, ev qirêjî û ew jî paqijî. Êja vê derê ciyê ez niha lê me jî, elva jî bi makîneyan, ev kevir û zinarên hawir dorê hene li vir hemû li pêşiya avê bend çêkirine. Li vir evekî kirine, temaşevanên hêja, li vir du heb lûle çêkirine. Ji xwe ew lûle li wir rûxal jî hinkî xuya dikin, tenê av duwan de diçe. Qasekî berê wekî ew heybetiya ava me li jor kîşand we dîtin, niha ew av li jor ma jêrê wê avê jî ev benda ku niha li vir hatiye çêkirin, li jêrê wê zî wisan avekî bi qasî em baxçeyekî pê av bidin, belkî ev qasa maye. Yani em kare bêj ew reş û spîbûna vê derê meriv dikare bi vî qaydeyê rave bike. Heywan û ajalên firindeyên nava vê xwezayê yên ku li alî jor dijîn, gelo yên ku li vî jêrî dijîn ê bê av çi bikin. Lewra jî divê em bend li pêşiya xwezayê, li pêşiya jiyana zindiyan negirin. Ev xwezaya em niha di navê de ne jîngeha hemû zindiyan e. Niha
ev dara heverseye leverji wek العوزة تركي sarmaşık وك العوزة وصل هالكشياء حتى اللوتكا دار بلندهية أخوة يعني براستيجي تماشاهن اجا جور نابينم يعني 100 متر راحت هي وصل اف هالكشياء حتى جوري وي لفرجي ديسا وك فوسيلة د قرم داره دا چه بيه و اونو اول عوزكي تف بونه يك وك بوچا روویه سان تشکی بالکش کرد تماشاوان اجا خوازا تشکی وسایه خوازا خواب خواند که خواب خواند آفرینه تشتن ندیتیب مرد نشان جویجی معروف گلک شاناز باید دما بنا خوازه اونها جی امشغال ناف دارستان ادگرن اف دارستان بوی رنگی الولات ما کمن براستی جی اف در هرما آرتوینه هرما کی وسان بگشتی دارستانیه نها املاف دارستانا دیگران داره کی لبر گلک کونار هیه اف دار دنا و دارستان از باور کم داره هری کوناره یعنی به اوی قاسی دو انسان کوی خواه وکن اف خاصا قالند ستور جخوا جوری ویجی وک درنجه چه بیه مرد کاره هر کشه جور جی اگه خواب گینه وان شاغان گلک به هیبته باور بکه تماشاوان هجا 200 متر بلندهیه و داره راحت هیه براستی جی چوه ازمان و ده قرمه وی دا بوجی چه بیه اینکه اگر ممکن به نزدیک بجی بده نشان ببو وک شخواه جی جوره کی آگر و خستنه جبر کود داره هفرسی وسان بوی وسایز درد خه آن لبر مرا آگر پیوده اوج پیت که دمان دمید اوجه چوکن فرندین نو دارستان جی جویت خون تایبت چوکن رشله تکل داره و بوینه بله تماشاوان هجا ام ایرو هاتن چمه خر آنگو بناو اورژین چمه کلاسکور مهن چاودرین خواه بوارا پاروکر براستی جی هرمکی گلک هجایه هرمکی بدو خوزایکی تیر بدو خوزایکی هیبته مبسا خوشینکن و داره کر و مهن جی تقریباتن لسر و خوزای لسر وان خوشینکان مبچاوین خوا دیتن و ما یک بیک جوار راگ هاند امی وک برنامه جنگه هفته دا جاره کی لمالا و لجنگه کی ببن میوان حتی برنامه کی دن ببینند خیر خوشیه دا بخاطره و